Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê Rabbê ku Rabbê alemê ye û selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me be, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelê xwişk birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Beqera ayet 111. Dîsa behsa van Yehûdiya dike. Behsa van ehlul kîtaba dike. Ve qalû û gotin van ehlul kîtaba Vayê xwedî kîtab yanî fillah û yehûdiya gotin, Len yedxulel cennete illa men kana hûden ew nesara. Yehûdiyê Medînê û fillahê Necranê, Necran ew jî welatek e, hatin li cem Pêxember aleyhisselatu vesselam pev re mucadele kirin. Yehûdiya got, Ne yehûdî bin kes naçe cennetê. Filaha jî xiristiyana jî got got ne xiristiyan min kes naçe cenetê. Yehudiya got Yehudî tenê wê hene cenetê. Filaha got na wela filah tenê wê çine cenetê. Êdî Allah Teala behsa wa dike. Dibê wa qalu van Yehudî filaha ehlul kitaba gotin len yedxulel cennete nakevê cenetê de ebeden ti carî illa men kana huden illa ê got Yehûdî bê ew nesara yanî jî ê got nesara bê yanî fillah bê. Êdî Allah Teala got tilke emaniyuhum ev daxwaziyê wan in. Ew ji xwe re wilo çênê de. Evana xwestekê wan in, daxwaziyê wa yê pûç û batil. Ev xwestekê wa yê batil in, beredayîna. Pûç in. Emanî xwestekê ku pûç. Xwestekê pûç. Yanî ne weke yekî ji wa ye. Ne Yehûdî diçine cenetê ne filah diçine cenetê. Ha ê di zemanê Mûsa pêxember de ku îman bi Mûsa pêxember anîbûn heta ku Îsa nehatî. Yê ku li pey Tewratê bûn ewana wê çine cenetê. Piştî ku Îsa pêxember hat, îman bi Îsa jî anîbin dîse wê çê cenetê. Lê Yehûdiyê ku êdî îman bi Îsa pêxember nanîbê, ew naçê cenetê. Yê ku îman di zemanê Îsa pêxember û di zemanê Încîlê de îman bi Îsa pêxember anîbin, ew ê çine cenetê. Gava êdî bû zemanê Muhammed aleyhîsselatu wesselam, îman bi Muhammed neanîbê, ew naçê cenetê. Xilas. Di dewra her pêxemberî de dibê ku wî pêxemberî qebûl bikin. Ay divayê ji me re bêjê. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Hatû burhanekum, ji wan re bêje bê delîlê xwe bênin. Ka delîlê we çi ye? Ey Yehûdîno! Hûn dibê ne Yehûdî bin naçine cenetê. Ka delîla we çi ye? Ka delîla xwe bênin. Ey Fillehno! Hûn dibê ku ne Filleh bin naçine cenetê. Ê ka delîlê xwe bênin. Delîla we çi ye? În kuntum sadiqîn. Heke hûn rast in ka delîl? Bela ne weke yekî ji we ye. Yanî win naçin ne Yehûdî diçine cenetê ne Fillah diçine cenetê. Naxwe wê kî çê cenetê? Men esleme wechhehu lîllahî. Ê ku xwe teslîm kiribê wechê xwe yanî ruwê xwe teslîm kiribê ji Allah Teala re yanî ji emr û fermanê wî re xwe teslîm kiribê we hal û hal wehuwe muhsînun û ehlê tewhîdê bê yanî gotibê la îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah îman bi pêxemberê min î dawiyê û kîtaba min e dawiyê îman û bawerî anîbê ha ew ê çê cennetê muhsin îhsan çi ya? Ehlê tewhîdê bê gotibê la îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah ha ew ê çê cennetê. Felehu ecruhu inde Rabbîhî, Ucreta wî, sewaba wî li cem Rabbê wî jê re heye, yanî cennet. Û wela xewfun aleyhim û ti tirs li ser wan nîna û wela hum yehzenûn û mehzûn û xemgîn jî nabin di axiretê de. Fehmû? Dîsa وقالت اليهود Yehûdiya got ليست النصارى على شيء got filah ne li ser ti tiştekî ne. Got ne li ser tiştekî rast in. Yanî Îsa înkar kirin. Van Yehûdiya Pêxemberê Allah Teala Hezretî Îsa înkar kirin. Got filah ne li ser ti tiştî ne. وقالت النصارى filah jî got ليست اليهود على شيء got Yehûdî ne li ser ti tiştî ne. Ne li ser tiştekî wilo rast. Îdî wa çi kir? Wa jî xwe Mûsa înkar kir. Pêxemberê Allah Teala Mûsa înkar kir. Yanî mêzina. Yehûdî dibê em xwe bi Mûsa digirin, Filah dibê em xwe bi Îsa digirin. Yehûdiya got Filah ne li ser tiştekî ne. Ya vana înkara Îsa kirin. Filah jî got na wela Yehûdî ne li ser tiştî ne. Ê we Filah jî wey jî we înkara Îsa kir. Yanî înkara Mûsa kirin. Ava hûn herdu bûne weke hev. Ya û herdu jî pêxemberê Allah Teala ne. Înkarkirina yek pêxemberî weke înkarkirina hemû pêxembera ye. Û hal û hal wehum ev herdu jî yanî filah jî Yehûdî jî yetlûnel kîtab. Ew jî kîtabê dixwînin. Me Tewrat û Încîl ji wan re şiyandiye. Di kîtaba Yehûdiya de me behsa Îsa kiribû. Hûn ê îmanê bi Îsa bênin, Îsa jî pêxemberê min e. Di kîtaba Îsa pêxember Încîlê de me gotibû hûn ê Mûsa pêxember qebûl bikin, îmanê bi Mûsa bênin. Kezalîka ha eynî wilo bê çilo Yehûdiya got filah ne li ser ti tiştî ne, filah jî got Yehûdî ne li ser ti tiştî ne. Qale lezîne la ye'lemûn êdî vayê got kîtab nizanîbûn weke va muşrikê Mekkehê va muşrikê Ereba misle qewlihim wa jî weke gotina wa got. Êdî muşrika got filah û Yehûdî her du jî ne li ser ti tiştî ne. Aha, filaha bi wî şiklî got. Yehûdiya bi wî şiklî got, muşrika, ê nexwendevan, ê ku nizanin, yanî ku kitêb nexwendibûn, malûm e filah û yehûdî xwedî kîtab bûn. Ev muşrik xwe bi ti kîtabê nedigirtin. Va her yekî tiştek got. Îdî Allah Teala got, Fallahu yahkumu beynehum yewmel qiyameti. Wê Allah Teala di nav wa de hukum bike roja qiyametê, fîma kanu yextelîfûn. Di wê tişta ku îxtîlaf dikirin. Yanî ew tişta ku pevre diketine dijberiyê de, di derheqê dîn de, wê Allah Teala hukum bike. Ê ku li ser heqiyê bê yê wî kê cenetê de û yê li ser batilî jî yê wî kê cehenemê de. Belê. Fêm bû? Gelî temaşevanan. Ev jî ayeteke niha zaf balkêş a me vê jî bêjin gelî temaşevanan. Ayeteke zaf balkêş a. Ka ê herî zalim kî ya? Herî zalim kî ya? Ana got bê zalim evê he zalimekî zeh mezin e di nav me însane de çi tê ber aqlê însanî? Yê got heqê xelkê xwar bê, însan kuştibin, zulm li xelkê kiribê, îşkence li însana kiribin, welat wêran kiribin, welat xira kiribin. Bajar, gund û bajar xira kiribin, însan bi hezara, bi milyona însan kuştibin, em dibên zalimê herî mezin ev e. Di nav me însanan de wilo ye. Belê ev jî zulm e, ne ku em dibên ev ne zulm e. Zalimê herî mezin yek jê ev e. Ji xwe Allah Teala dibêje inne şirke le zulmun azîm, muheqeq şirk, Şirk zulma mezin e. Yanî însanekî ku şirîka ji Allah re çêke yanî qanûna Allah Teala qebûl neke, heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê, heqê yonetimê, heqê rêveberiyê bide însanekî weke xwe, ew watkê şirîkê Allah ev zulma herî mezin e. Îdî yek ji wan zulma ev e. Wa men azlemu Ma kî daha zalimtir e? Yanî ji vî zalimtir kes nîne, min men ji wî kesê men'a mesacîdallahî, men'a mescidê Allah Teala bike. Ji çi? En yuzkere fîha îsmuhu. Got di wan mescidê Allah Teala de, di wan camiyê Allah Teala de. Nehêlê ku navê wî werê hildan, navê wî werê behskirin, navê Allah werê behskirin. Yanî kesê ku nehêlê di mescidê Allah Teala de, yanî di camiyê Allah Teala de navê wî werê hildan, yanî behsa Allah Teala werê kirin, nehêlê ji wî zalimtir kes nîne. Û wesa'a fî xerabîha û xebatê bike di xirakirina wê camiyê de, wê mescidê xira bike. Yanî xirakirina dîwarê wê, banê wê, avayiya wê jî xira bike. Ew xirakirin yanî jî xirakirina ku nehênê di wê camiyê de wezîfa Îslamê û teblîx û cîhada dînê Îslamê were kirin. Ana camî, mescid ji bo wî çi ye? Ew camî weke qerargaheke Îslamê ye, weke mehkemeke Îslamê ye, weke li wê dirê parlamentoke Îslamê ye. Ew camî weke tu bêjê talîmgeheke, zanîngeheke Îslamê ye. Yanî camî ne cihê pênc wext limêj sofîkî çend heb sofiyê îxtiyar hene wê dirê rojê pênc wext limêja xwe bikin û derkevin. Wezîfa camiyê ne ev a. Camî tu bê mehkeme ye mehkeme ye. Mehkema Îslamê. Camî tu bê qerargaha eskeriyê ye ya eskeriya Îslamê ye. Camî tu bê talîmgeha Îslamê ye, zanîngeha Îslamê ye, mekteba Îslamê ye, medresa Îslamê ye, di wê de dersa Îslamê dê werê kirin. Camî yanî wan hasilî kelam hemû tişt e. Nehêlê go di camiyê de Behsa Allah werê kirin. Yanî çilo navê Allah? Ne gotibê Allah, Allah, Allah navê Allah wilo bêjê. Yanî qanûna wî li wê dê werê gotin. Kesê ku nehêlê di camiya de behsa Allah, dînê Allah, qanûna Îslamê werê gotin, qanûnê xwe yî beşerî, layîqliqa xwe û demokrasiya xwe û komunîzmiya xwe û sosyalîzmiya xwe, van xwestekê va partî û nîzamê beşerî tê de werê gotin û nehêlin ayetê Allah Teala bi timametî werne gotin. Hinek ayeta li ser wan mînbera sansor bikin, embargo dêne ser wan, meqes bikin. Bê vê ayetê bêje lê vê ayetê nebêje. Ev ayet nayê hesabê min, ev hedîs nayê hesabê min. Li vê camiyê, li vê mînberê, li ser vê mînbera Pêxember aleyhissalatu vesselam vê ayetê nebêje. Ev ayet li hesabê min nayê, vê nebêje. Wî dî te jî te negot. Vê ayetê embargo bike, sansor dêne serê, embargo dêne serê, meqes bike, nehêlê ava ew camî weke ku xira kir, wezîfa xwe nedît. Ji wî kesî zalimtir nîne. Ji wî kesî zalimtir tune. Haûlaîke vanê wilo ma kane lehum en yedxulûha ji wan re nîne gotê kevne va camiya de. Îlla bi tirs ya û naçine va camiya got diçin jî bi tirs diçinê de. Erê. Yanî wa bitirsêne. Gava hatin wa di camiyê de bitirsênin. Avê wilo. Avanê ku nahêlin di camiya Allah Teala de di mescidê Allah Teala de behsa Allah werê kirin û wa xira dikin. Wa ji wezîfa wa wa derdixin yan avayiyê xira dikê bi timametî. Ev niha kêm a, ew xira nakin. Zalim û kafirê niha camiya xira nakin. Yanî kepçe nayênin, dozêrê nayênin, bomba nayêxine bin wa de bi timametî xira nakin. Çi dikin? Ava jî dikin ha, çê dikin, avayiya wê xweşik û spehî çê dikin, lê wê de dikine bin kontrola xwe de. Nahênin ku ayetê Allah Teala bi timametî wene gotin. Tiştê li hesabê wa bê dibê bêje, tiştê ku ne li hesabê wa bê dibê nebêje. Haydî vanê wilo wa bitirsênin, ku hatin wa bitirsênin, wa bi çi bitirsênin, wa bi cîhadê bitirsênin. Ya ayetê behsa cîhadê di televîzyona de ji xwe ji binî nayê gotin. Di taziya de, di cimata de, li ser înterneta, di camiye de ayetê behsa cîhadê nayêne kirin. Cîhada bi kafira re, cîhada ji bo î'layê kelîmetîllah, ji bo ku tu dînê Allah Teala bikê hakim. Ayeta cîhadê werê jî li gorî hesabê xwe, menfîeta berjewendiyê dewleta xwe dibêjin. Wê xebata xwe dikine cîhada di riya Îslamê de. Ya wî ji bo îxçiyet, îxçîtiya xwe, asabiyeta xwe, nîjadperestiya xwe, îxçîliqa xwe win dikin. Dewletê dinyayê hemû ev in. Partiyê wan, orgutê wan hemû ev in yanî. Behsa Îslamê yan qet û qet nakin ya ku behs kirin jî li gorî xwe behs dikin. Yanî ji xwe re dikine alet. Bê çawa li mêj û rojî ferz e di Îslamê de eynî wilo cîhad jî ferz e. Ayetê cîhadê niha ku hatin em ê wa bixwînin. Cîhad çi ya? Herba bi kafiran re ya. Xebat û berxwedan û cîhada ku ji bo hakimiyeta dînê Îslamê ya. Gotina Allah Teala bi ser hemû gotina bike. Î'lay kelîmetîllah yanî bi serxistina gotina Allah Teala. Gotina Allah Teala bi ser gotinê hemû beşera bêxin. Yanî qanûna Allah Teala divê ku bi ser qanûnê beşerî bikevê. Çê nabê ku li ser erda Allah Teala qanûnê beşerî bibine hakim. Divê ku li ser erda Allah Teala qanûna Allah Teala ev Quran, Quran û Sunnet divê ku bibê hakim. Ha lehum ji wayê wilo re fi dunya di dunyayê de xizyun di dunyayê de rezîltî û riswatî heye ew ê wene kuştin jî ew ê bibine malê xenîmê jî û em ê cizyê ji wa bistênin û ji xwe welehum fil axireti ezabun ezîm û di axiretê de ji wa re ezabekî mezin heye ezabekî mezin ji wa re heye di axiretê ya çawa tu nehêlê di erda Allah Teala de Dînê Allah navê Xwedê werê gotin. Mînakeke em bidin. Îro dewletê dinyayê her dewlet tê bajarê wa hene, gundê wan hene. Bila ehlê gundekî, ehlê bajarekî xwe leb bikine yek, bê em ê dewletê ji vî bajarî derxin. Mesela dewletek heye bi 100 heb bajarê wê heye. Bi hezara gundê wê heye. Gundek Weke gundê Xelîl a. Bila rabin bê em ê dewletê ji vir derxin. Beyreqa wê derxin, anayasa wê derxin, mehkema wê derxin, mekteba wê derxin, eskeriya wê, polîsê wê em ê derxin. Em ê di na em li vê dê bila navê vê dewletê newê gotin. Di vê axa gundê me de bila nîşan û elemetê navê dewletê, qanûn û nîzama we bila newê gotin. Em ê ji xwe re qanûn û nîzamekê çêkin. Dewlet wê çi ji wî gund û bajarî bike? Yê werê bi hemû qeweta xwe, hêza xwe, artêşa xwe, ordiya xwe, bi eskerê xwe, polîsê xwe ve, bi bi sîlahê xwe, bi çekê xwe yê giran wê werê wa însana wê bigirê, bikujê, wî bajarî bi erdê ve pehn kê û talan bikê wê çênewno. Dewletê dinyayê wilo dikin. Êdî ey dewletno! Çima wextê ku însanekî miletê te gundîkek bajarek li ber te rabê qanûna te qebûl nekê tu çima tu wî diperçiqênî? Ê Allah Teala ji xwe ev heq heqê Allah Teala ye. Win jî li ser erda Allah Teala win çi dikin? Vê qanûna wî win qebûl nakin win zidî vê qanûnê win qanûna çêdikin. Eva eynî tiştî win win dikin. Tişta ku gundiyê te li ber te dikir te qebûl nedikir, ê eynî tiştî tu jî tu li ber Allah Teala tu dikê. Li ser erda Allah Teala tu dixwê û divexwê. Erd erda Allah Teala ye. Ew vîtamîn û oksîjen û av û nimet hemû yê Allah Teala ne. Qanûnek jî şiyandiye bi riya Pêxember aleyhîsselatu wesselam ev Quran şiyandiye. Çima tu vê qanûnê qebûl nakî û tu zidî vê qanûnê hûn qanûn û nîzama çêdikin. Hakimiyet û rêveberî û yonetim û we kiriye destê xwe de. Layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm û filahtî û êzîdîtî û mecûsîtî welhasilî kelam çima hûn wa dikine hakim? Êdî Allah Teala jî dibê wayê wilo di dinyayê de jî wê rezîl û riswa bibin ez ê ezab û bela bi ser wa de şênim û ji xwe li axiretê ezabekî mezin ji wa re heye. Bila heya we ji we hebê. Bêmû. Gelê temaşevan em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Sûretê Beqera ayeta 114 a jî bi dawî bû. Înşallah derseke dinê de ayeta 115 em ê berdewam bikin. Gelê temaşevan em ê di xêr û xweşî de. Ha ez vê jî bêjim. Îro halê hazir. Va camiyê ku hene. Li nav welatê Rojhilata Navîn bê heskê û heskê dewletê Ewropayê bin. Gelo di va camiya de bi rastî jî qanûna Allah Teala, mesaja wî, ayetê Quranê û hedîsên Pêxember aleyhîsselatu wesselam gelo bi timametî bê sansor û bê embargo û bê meqeskirin gelo ayet bi timametî têne xwendin li ser wê mînberê di wê camiyê de an na? Ez vê pirsê ji we dikim. Gelo êdî lêkolîn û teftêşekê li ser vê îşî bikin. Ayetê ku we nexwendin, gelo li hesabê wan partî û sîstema û dewleta tê xwendin yan weke ku Xwedê û Pêxember gotî wilo tê xwendin? Teftêşekê lê bikin. Ez ji we dipirsim. Belê, gelê temaşevan, em ê di xêr û xweşî de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.